Me mêvandariya Mamoste Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li stûdyoyê kiriye. Mamoste tu bi xêr bê. Ser selam ser çawa. Mamoste vê carê ji ber çi divê ev rêkeftin yan jî ev civîn bi ser bikevê? Helbet ev ne hatina Yekem e ku her du aliyên nakok li Rojavayê Kurdistanê têne Herêma Kurdistanê û têne bin serpiriştiyariya cenabê Serok Mesûd Berzanî. Eva cara sêyemîn e. Rêkeftina Hewlêrî yekem, rêkeftina Hewlêrî duyem. Belam ew şert û mercê ku rêkeftina Hewlêrî yekem û rêkeftina Hewlêrî duyem gelek cuda ye. Ji şert û mercê îro. Yanî ev nabe rêkeftina Duhokê yekem, em Duhokê duwem jî û sêyem jî nabînin. Ez mutefail im. Tefaulekî min heye û ez bi hêvî me, hêviyek min î xurt jî heye ku ev civîn wê berhemekî xwe yî baş hebe. Ew ê nêzîkbûnekî kurdî kurdî hebe. Ew nakokiyê me yî tund wê nemînin. Belê. Ew yanî em karibin bêjin welew şerek di nav me de çênebûye lê musalehe yanî musaleheyekî civakî li nav NKS'ê Encumena Niştimanî ya Kurdî û Tevdemê wê hebe. Bi hev re em ê karibin alîkar bin, bi hev re em ê karibin yanî rewşekî Jiyanekî azad. Çi dihêlê tu wilo geşbîn bê mamoste? Yanî min nerînên hin siyasetmedarê dî jî dît ew jî endam di encûmenê de bû. Ne gelekî wilo bi vê dilxweşiyê bûn derbarê van civîna de. Vê carê çi hatiye guhertin? Ji ber çi tu dibînê wê bi ser bikevê 80 bi sedî? Vê carê dijminek li devê derî ye ku li tiştekî napirse. Yanî muherne muheremat li ba lê hene û Ne reş û sor û şîn li pêş wê heye. Hatiye Kurd ji kokê dirakî. Belê. Û Kobanî nemûne ye. Kobanî dersekî gelekî mezin e bo wê Kurdan. Wê ku ev ders ji me re em aqil jê bigirin. Yanî rakirina 400 gund û sê çar nahiye û qezayek ji kokê dirakî di xîlalê em bêjin sê çar rojan de Îro hinek şervanên qehreman ku li Kobanê li ber xwe didin, ewa dibê em omîd bin ji wan re ku neşkên. Ew gerek ji bo xwîna wan şehîdê ku çûn û ew kesên birîndar bûn û ew kul û derdê wan kesê ku ji welatê xwe derketin, muhacir bûn, Ême divê gerek em bi cidî li pêş azarê miletê xwe bisekinin. Ew nakokiyên siyasî ku heta niha hebûn. Yanî encûmen di nerîna te de ti xalên yan jî rêyên vegerandinê mesela wê cem de bêje yanî eger hûn vê şertê me qebûl nekin em guftûgo nakin. Heta lew mesele meselek netewî ye ya ku wek Kobanê bê. Yanî bi raya min ne encûmen û ne tevdem em nehatin li vê derê Em tiştê xwe ser hevdu bi eşqî ferd bikin. Navbênçiyek di orta me de heye. Belê. Mesûd Berzanî ye. Ku sîqeta her du aliya pê tê. Eg sîqeta her du aliya pê nehatibaya, nedihatin ba wî. Belê. Nehatin bin serpiriştiyariya wî. Belê. Û hikmeta cenabê serok bi rastî jî ku sîqet nebe sîqeta layengerê wî pê heye. Sîxetekî bi giştî kurdî yanî her çar parçeyê Kurdistanê wek omîdekî netewî ye. Belê. Em ev hêviya min ê mezin ew e ku ew ê nehêle ev civîn xelas bibe heta ku çareseriyek ji bo meşakilên Rojavayê Kurdistanê hebe. Belê mamoste Kawa ez ê nerîna mamoste Hisên Omer jî rojnamevan ji Belçîkayê bistênim. Mamoste Hisên dem baş. Hisên Omar rojnamevan ji Belcîkayê li gel me ye. Dem baş mamoste. Belê ji mir dibêjin deng naçê mamoste Hisên Omar em ê careke dî vegerin li gel te. Baş mamoste Kawa yanî win her du dîse dibin serpiriştiya her du alî dibin serpiriştiya Serok Mesûd Berzanî de ne lê em zanin du care berî niha jî win dibin serpiriştiya wî de bûn lê nakokiyên we nehiştin ku ew win warê keftina cîbecî bikin. Baş vê carê çi zemanat hene ku win her du alî. Ku hûn îtîfaq bûn çi demanat li gel we hene ku hûn karibin bi hev re kar bikin? Berî demanata ew rewşa ku em tê dijîn nema wek berê ye. Rewş hat guhartin. Yek jê DAIŞ, DAIŞ hatî ku yek kurdî di malê dinehêle. Ne bes li Kobanê. Ana dibêjin ber bi ji Til Abyadê de ber bi serê Kaniyê de tên. Û em dizanin li başûrî Qamişlo şer heye, li Hesekê şer heye, li mentiqê Menacîr dora serê Kaniyê şer heye. Yanî ji nişka ve tê biner ew şer gûr bû. Ku gûr jî bibe DAIŞ wek seretanê ye yanî zû belav dibe. Ez dibêjim ku em ne yek bin. Wek ku li Kobanî hat wilo li Cizîrê ji were wilo li Efrînê ji were. Ew yek. Du, îro hevpeymaniyekî navdewletî çêbûye ku dibê DAIŞ têk bide. Yanî eger ku em Kurd xwe nekin yek û welatê xwe neparêzin, ew parastina welatê me wê têkeve destê hinekî dî. Ama îro hêzên Opozisyona Sûriyê Amerîka wan tedrîb dike, wan meşq dike. Hinek li Siûdiyê, Tirkiye jî rê ji wan vekir. Yanî em û PYD ku îro em li hevdû nekin, ême em endamê Îtîlafa Opozisyona Sûrî ne. Ême em ê li wir meşq bibin. Amerîkî ême meşq bikin. Em ê li nav hêzê Hevpeymana Sûrî meşq bibin. Li Herêma Kurdistanê jî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê hene û hinek dî jî wê meşq bibin. Yanî wê PYD li xisarê bê eger hûn lev nehatin. Ême wek Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê em bigihên rêkeftinê, negihêne rêkeftinê her hêza me eskerî çêdibî. Lê wê ne ser erdê ye. Hêza we heye bes nêdaxin. Ana gog amade bû li roja gog lazim bibe go bê ser erdê cîran û diravsî ne. Ewanê ku Amerîka ji wan tedrîb dike hinek li Siûdiyê ne, hinek li Urdun in, hinek li Tirkiyê ne. Yanî wê Kurd jî nav wan de bin teban. Belê mamosta ez ê herim aliyê Hisên Umer rojnamevan ji Belcîkayê li gel me ye. Mamosta Hisên dem baş. Baş, demê we jî xweş be. Belê. Mamosta Hisên di nerîna te de Tevdem yan jî PYD bi tevahî amade ye ku dev ji vê dîtina xwe aliyê yek tek yek li Rojavayê Kurdistanê ku amade ye ku aliyê dî jî qebûl bike bi xwe re li ser erdê? Nizam, sîxeta sualê yanî bi rastî sîxeta sualê ne ji min tê kirin ew sîxeteke tu ji endamekî PYD'ê bikî yan jî ji mesûlekî PYD'ê vê pirsê bikî. Yê min ez bi wî rengî bersiva sîxeta te nadim ji ber Li gor li gor tiştê li ser erdê çêdibê. Li gor tiştê li ser erdê. Pirsa te ne rast e. Belê. Baş di nerîna te de, yanî wê vê carê civîn bi ser bikeve ti nakokî di navbera her du aliyan de nakevin holê de? Wê karibin tecawiza nakokiyê xwe bikin? Belê, min ji te fêm kir. Na, wê, wê, wê di nêrîna min de wê nankokî bimînin. Wê tiştin, wê hinek netîce ji vê civînê derkevin. Wê dihoka didoyê jî çêbê û belkî ya sisêyê jî dîsa çêbê. Ji ber ne tenê PYD ne hazir e, encûmen jî ne hazir e ku îtîfaq çêbin. Yanî ji ber çi ne hazir e di nerîna te de? Ji ber çi her du alî ne hazir in? Gelek caran li ser tilfizyona we jî hîn par jî û pêrar jî min min behsê kiriye. Heger her du partiyê sereke îtîfaq nekin ev civînê bi vî rengî wê negihin ti netîca. Eger pkk û pdk îtîfaq nekin û negihin eleqetekî stratejî di neqeba xwe de nedanin, Tu cara Encûmena Kurdî û Tevdem wê nekaribin bigihin îtîfaqekî stratejî di navbera xwe de. Ji ber ku ew serî dikişînin û destê wa de ye mifte. Ev ê hemê şaxê wan e. Girêdayî bi wa ve ne ji bo yekî nizanim. Her heger cem hewe melûmat hebin her du hêzên mezin îtîfaq navbera we de wa de heye ez di wê baweriyê de me ku ev her du kê hemê jî şaxê wa jî yê bigihin îtîfaqê. Heger tune Belê mamoste tu dibêjî ne amade ne. Ji çi re ne amade ne? Çi li pêşiya wa disekinê? Tişta li pêşiya wa disekinê ew nankotiyê di naqeba her du partiyê mezin de. Eleqatê her du partiya her yekî bi cîhet nabe. Nêrînê nêrînê her du partiya li mesela qewmiya kurdî, li mesela netewî Yanî xîlafatê wa pir in bi rastî. Di hemî tiştî de, di aliyê îdeolojî de bê, di aliyê nêrîna de bê, di aliyê di aliyê têkiliyê ser erdê de bê. Ji bo yekî jî hinkî piçkî zor e di vê meselê de. PYD xwe kiriye quwetek ser erdê ye. Encûmenê xwe bi îtîlafê ve girê da, Encûmena Wetenî ya Kurdî xwe bi îtîlafê ve girê da û wek îtîlafê hereket dike êdî. Yanî di mesela di mesela Kobanê de hate xuyakirin ku encûmen ne xwediyê qerarê ye û nikare tişkî jî ser erdê bike. Heta yê wek Mistefa Ebdê rojnamevanên ku dişopînin vê meselê li Kobanê Sirûcê Endamê navî Encûmena Kurdî ser ser îxasê di belakirina îxasê di rabin hev. Belê mamoste, mamoste bibûre yanî Encûmena Niştîmaniya Kurdî Encûmena Niştîmaniya Kurdî tevlî hevpeymanê bû ji ber ku PYD nehişt pêre li ser erdê bê li Rojavayê Kurdistanê. Niha yanî krîza ku hatî serê Kobanê bi serê Kurda de yanî ne wek dersekê bi wa fêr kir ku ne kes nikarê ne bi tenê ji aliyê leşkerî ve karbê bi tenê Rojavayê Kurdistanê birêve bibê, her wisa ne bi tenê ji aliyê siyasî ve jî karibê xwe li Rojavayê Kurdistanê bibînê bi cih. Xwişka hêja ez ez vê gotinê ez gelek cara jî ez dimînim ecêmayî jî. Yanî çawa PYD nehiştiye 16 hizb karibin di ser erdê tişkî bikin. Ew quwetek tenê ye, partîk tenê ye. Çawa di mena 16 partiya dike ez vê Gerek ev partî li xwe nenhin va gotina bêjin. Carna ez sekretêrê va partiya axaftinê wa dixwînim bi rastî ez wek însanekî kurd ez fedî dikim. Yanî ka bila ez ê tişkî bikim bila PYD karibê mena min bike. Wê nekaribê yan divê min bikujê yan wê nekaribê mena min bike. Belê mamoste ez ê vê pirsa te ez ê vê pirsa te bigihênim mêvanê xwe li studyoyê. Ew jî endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Mamoste divê çi dibîne yanî ev gotinên wilo yê ji her du aliyan derdikevin milet her tim digot digot çima yanî win jî va pirsa di yanî win jî va gotina dibêjin û va hiceta didên gelo ji dil hicet in yan jî ji dil tiştekî wisa heye? Berî her tiştî ez dixwazim bêjim ewanê ku dibên Encûmena Niştimaniya Kurdî nikarîbû tiştek bikire. Bira Dewletekî terorîst bi hemû çekê giran hatiye û ê min di xîlalê du sala di şerê min bûyî min raneştî kêrekê, min raneştî çeqoyekê yanî devan çek min î biçûçik jî nîne. Ez ê çawa bergiriyek eskerî lê bikim? Yanî ku heta ku Encûmena Niştiman ya Kurdî karibe bergiriyekî şerekî wilo teror bike, Me pêwîstî bi salek, bi sal û nîvek eskerî xwe hebe, meşq bibe, sîlahek dest hebe, xelkekî eskerek hebe, esker muqabil esker kare şer bike. Ema ez ê wele 16 hizb ez ê herim beramber DAIŞ ez ê ez ê çi bikim? Ez ê herim ez nizanim devançekê berdim, ez ê herim pêşa DAIŞ çi ma bê werin Kobanî werin bergiriya Kobanî bikin. Ez ê çawa bergiriya Kobanî bikim ku ez bê sîlah im? Got ez tedrîb nebûm li ser wî sîlahê. Got sîlah na destê min jî hebe ez nizanim bi kar bînim. Çima hûn dibêjin? Xelat e ewa yek. Di du ino hevalê me Husên dibêje PYD hizbek e û êwe 16 hizb in û çawa nikarin herin. Yaxê em karin herin. Em karin herin. Em ê herin em bigin ser hudûdê ya me bigirin ya werin pêşa me ya me bikujin divê ku em vegerînin. Ê vegerî me berî ku em bigihên dijmin em me bi xwe bi xwe bi hev re şer kirin. Yê ji ber vê yekê ê me dibêjin Gok çûnek me hebe, ême me giş dayê PYD. Tiştekî me ser erdê tune esker. Xelkekî me heye, lehengirînî me hene. Qewetekî me yê manewî heye, qewetekî me yê beşerî heye li ser erdê. Lê em wê qeweta xwe em li dijî PYD'ê bi kar nayînin. Heta niha me wê bi kar naniye dijî PYD'ê. Em bes xwe xwe parêze. Em xwe diparêzin û ji ber vê yekê jî gelek wek hevalê Emer jî gelek rexna li me digirin. Ino evana ne tiştek in û evana tun in û eva wilo nîne. Em hene, em mewcûd in û her tişt ji me tê bes. Em tiştê xerab nakin. Baş e, PYD leşkerî li xwe girtî, ka bera bibe, her bera bibe serî. Ew bi xwe gihaştin qenaetekê tenê nikarin. Îro hatine Hewlêrê, cenabê serok li xendeqê şer de ye, çûne ba cenabê serok rûnên got tenê nikarin. Û em û wan bi hev re jî em nikarin. Belê, mamosta Efwan, Husên. efwan li vir divê em divê em bi eqil bin ne ku no çir em ne bi wan re nişkestin. Em jî bi wan re bin em ê şikestibana. Bes bi hev re şikenandin xweştir e ku tenê yek bê şikenandin. Ew yek. Du, divê ku eleqetekî me gelek teng bi Herêma Kurdistanê re hebe. Sisê, divê hevpeymanên navnetewî alîkariyê bi me re bikin heta ku em karin bergiriyê bikin. Belê. Yanî ne PYD li halê xwe kar e. Ne em û PYD em kar in. Û em PYD bi hev re ku em bi Herêma Kurdistanê re ne munesiq bin û bi hevpeymanê navnetewî re ne munesiq bin, em nikarin bergiriya Rojavayê Kurdistanê bikin û ev hebera gelek wadih be. Belê. Mamosta Husên tu çi dibêjî? Ev siyaseta PYD ya ku birî ku ew tek alî bê li Rojavayê Kurdistanê hişt ku yanî di demjimêran de bi sedan gundên Kobanê ji dest wan biçin. Ev nehişt ku li xwe vegerin û bêjin em ê vêce bi we rûnin bi aliyê Kurdî yê dî re dan bi hev re li Rojavayê Kurdistanê bin. Ev tenê ne sebebek e ku bihêlê li hev werin di vê civînê de, dihok do û sê nebin. Xwişka hêja ka kawa bi xwe da xuyakirin heta heta ku ew jî quweta wa jî di Kobanê de ba wê DAIŞ quweta wa jî wek ya niho çawa PYD vê berxwedana dike inceqa wa jî ew xwe berxwedan kiriba yanî nedikarîn li himber wê quweta mezin bisekinin. Sedem ne sedema çiko PYD tenê ye yan PYD ne tenê ye. Sedem PYD quweta xwe ava kir ewa ewa tiştin dî geriyan me quwet ava nekirin. Dibêjin PYD men'a me kir yê min ez wa tişta bi rastî baweriya min nayê. Hewa yanî Îtîhadê jî dixwest yek di hundir Silêmaniyê de çekdar tune bê ema wa Hizbil Îştîrakî jî çekdar e, weyê dî jî çekdar e tê de. Her partiya li ser erdê ku karibê partiyê me heyîna partiya ji bo çi ye? Heyîna partiya ji bo xwe ferz bikê. Wextê partî partî ji hevdû cuda ne mana wê her yekî dibînê ew rast e û her yekî dixwaze polîtîka xwe û siyaseta xwe û nêrîna xwe û ehdafê xwe ser erdê pêk bînê. PYD bi ev tiştê hinê kirin. Ez ne bi gelek tiştê ku PYD li ser erdê kirîn gelek tişta ez ne pê re me. Ez ne dîfaa vî mewqifî dikim. Lê belê Ew jî di nêv PYD'ê de ban, ew jî bi PYD'ê re ban. Ev hecma ku îro ser Kobanê tê kirin yan ser Kurdistanê tê kirin, Rojavayê Kurdistanê tê kirin, quweta partiyê me jî hemiya wek kawa dayî xuyakirin wê têrê nekiriba. Lê berxwedanekî mezin tê kirin. Îro quwetek heye. Ev quweta hinê gerek e Kakawa û partiya wî û encumen û PYD jî vê quweta nû hazir ji xwe re bibînin bingeh ser esasê wê quwetê karibin wê quwetê mezin bikin ew quwet bibe bingehek ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê. Hemî tişt li aliyê me ye bi rastî. Yanî dinya jî li aliyê me disekinê hêdî hêdî. Rewş jî li aliyê me. Ez texmîn dikim elaqatên min gava dî got jî bes dîsa ez gor Melûmatên cem min ez pê dihesim elaqatên neqeba pkk û Demokratî Kurdistanê jî hêdî hêdî xweştir dibin ji berê. Ji ber hate xuyakirin ku Tirkiye dijminê miletê Kurd e ne tenê yê yê Rojava û yê Bakur e, dijmine miletê Başûr e jî. Yanî hatina DAIŞ ketina wê Çingalê de ez yek ji wa kesên ku ez dibînim Erdogan berê wê daye ji ber meşrûê ku Serok Mesûd dixwest pêk bîne û heta niho jî dixwaze ji bo ke îstiftayê çêkê wê meşrûî Erdogan dixwaze neçê serî ji bo yekê berê DAIŞ da da Şingalê û da Kurdistanê. Îro di Kurdistana Rojava de jî vê tiştê dike ji bo ku hinek meşarî heger hebin vî va meşarîa bisekîne. Yanî PYD hatiye çi guftugo li ser çi bike eger xwe dibîne ew e li wir li Rojavayê Kurdistanê û eger vê plana Tirkiyê nas dike. Û eger wek got tu dibêjê jî yanî ew ew berevanî kirin xwe isbat kirin û heta wa qebûl jî nekirin ev ti tehda wê nebûye. Niha hatine çi? Çi dixwazin di nerîna te de? Ez texmîn dikim her kes dixwaze ku nêzîkî hevdî bibin. Yanî ji ber dixot ser wa jî hene welê xuya dike dixotin yê milet hene xelk jî dixwazin bikin hevdî. Encûmen û Tevdem yanî PYD û Encûmena Kurdî bikin hevdî bikin qeraratna lê tesrîhatê her du terefa yê ku berî werin nizanim min tesrîhatê PYD zêde welê xirab nedîtin lê tesrîhatê Encûmenê û bi taybet yê hevalên kak Kawa tesrîhatê wa berî ku werin civînê çêkin yê mamosta Norî Birîmo û yê Doktor Ebdulhekîm Beşar ne mutmain bî. Mamosta, ez vê jî vê jî dixwazim vê jî ji te re bêjim. Berî ev civîn ev demeke dibêjin ev civîn were lidarxistin bi berî wê bi çend rojan PYD jî li Rojavayê Kurdistanê dest bi girtina xortatkê bo leşkeriyan neçarî. Yanî ev çi mesaj e ji vê berî civîna ku her du alî dixwazin nêzîkî hev bibin. Ev çi nêzîkbûnê çêdikê? Ez divê tiştekî şaş wî hate kirin û ez texmîn dikim ewa jî şaşitiya xwe fêhm kir ez nizanim heta çiqasî fêhm kirine fêhm nekirine tiştekî şaş wî gerek di merahelê holê de yan jî bilesas ew ew qanûn û ew nizanim ya nav lê dikin dîfaa zatî qanûna dîfaa zatî ev xwe ez dibînim ne ne cihê ne dema wî ye û ne cihê wî ye û ne gerek were pêk hatin jî. Belê zor spas mamoste Hisên Omer rojnamevan ji Belcîkayê tu li gel me bûyî. Mamoste Kawa ez divegerim li gel te win vê civînê win dibînin wek guhertineke ji helwêst yan jî ji mewqifa PYD win jî wê çi guhertin ji aliyê we wê werê? Bi rastî em jî û PYD jî em gihîştine qenaetna yanî. Em gihiştine qenaetekê ku îdî ê me wilo nema dibe wisan. Yanî em ji xwe re dibên îdî bes e. Ne ew yek. Du PYD jî gerek bigihê wê qenaetê ino ji wê re jî îdî bes e. Tenê nikare. Gihaye wê qenaetê? Bigê ku negê wê qenaetê wek mesela mesela şêr û gurê yanî zanê ku negê wê qenaetê Kobanî li ber çavê wê ye. Kobanî li ber çavê wê ye. Yanî xisareta Kobanê ev nekiseke qewmî ye. Va nekise qewmî ye yanî zanî êdî nema dibe paşeroja Rojavayê Kurdistanê li destê hêzekî siyasî tenê de bî. Ewa berpirsyariyetiyekî netewî ye. Gerek hemû hêzên siyasî bereyek hebe, lijneyekî netewî hebe ku berpirs bin li ber netewa Kurd di Sûriyê de. Belê. Mamoste hemû dibêjin wê bi ser kevê ev civîn. Lê eger bi ser neket wê çi bibê? Yanî ev wê te gotî tenha jî te wesf kir bi neksek qewmî. Bi raya min mucered hatin serkeftin e. Û wextê ku hatine bi niyetekî tewafuq hatine, bi niyetekî lihevkirin hatine. Li Tifaqîya Hewlêrê tewqî jî kirin mamoste, lê pêk neanîn. Ama şertê Tifaqîya Hewlêrê û şertê nuha ne weke yek in. Ew li zemanê Tifaqîya Hewlêrê yekê û didwan, ew di zemanê întîaşa xwe de bûn, zemanê eleqatê xwe yê xweş de bûn, ji her alî di alîkarî ji wan re dihatin. Û niha eger birê neketin wê encûmen xwe li derve bihêlê, bibûre demê me nemaye. Heres girtin, nizanim çi girtin, ew di wê zemanî de li ser serê xwe re çûn, yanî bitir bûn, em bên çavsor bûn, çi dibûn belav bin. Belam îro Ew tiştê ket destê wan ji dest wan derket bi zorê. Ne îro li pêş mehkemek li efwan îro li pêş îmtîhanekî gelekî mezin in. Ez dibêjim hatine Hewlêr ji bo îtîfaqiyê. Û em çûne ya em ne Hewlêrê dê Dihok e. Ew hatine Dihokê ji bo îtîfaqiyê. Me jî qebûl kiriye em barûnê ji bo îtîfaqiyê. Yanî ez dibêjim û cenabê serok jî Qebûl kiriye ku bi me rûnê ji bo ku em îtîfaq bikin. Belê. Belê zor spas mamoste Kawa Ezîzî endamê Komîte Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye tu bi me re bûyî li studyoyê zor spas.